یەکینەیەم پاراستنا گەل یەپەگە bi piştîwanî ji hêzên xiristiyan û balafirên koalîsyona navnetewî herêma Başûrê Til Temirê û li ser çemê Xaborê gundên xiristiyan ji çekdarên Daişê rizgar kir. Operasyona yekîniyên parastina gel ya herêma Til Temirê berdewamiya operasyona rizgarkirina Aliyê û Çiyayê Gezwana an Çiyayê Ebdilezîzê tê. Koçekdarên Daişê di van gundan de di encam de hatibûn dorpêçkirin û balafirên koalîsyona navnetewî derbeyên giran li Daişê dan û yekîniyên parastina gel derbasî gundan bûn. Ev riya sereke bû, ev derxê bişe ya got Daişê ji berî sê meha ketibûye û ji vê derê derbasî 15 gundên xiristiyana bibûn ji vê milî de. Niha yekîniyên parastina gel wan nehrê ve dike û ev der xelas dike. û sê gundên din yên xiristiyana yên Aşûriya hatine rizgarkirin û operasyona rahiştina mayîna li wê derê niha berdewam dibe û kengî ji me re hat xwestin ku em karibin derbas bin em ê kamîra dengê Amerîka derbasî wan gundê xiristiyana yê nû Daişê lê têk çû û yekîniyên parastina gel wê de rizgar kir. Operasyona paqişkirina gundan berdewam dike lê pir qels derbas dibe û hêdî hêdî. Ew jî ji ber tinnebûna alavên lêgerîna mayînan li gorî got kamîra me didît. Tamam. Bekaş mir bêj. Tamam heval ev milgiş غê bişe ev ankê غê bişe ev moziyê me bûn niha wan xwe têv cî kiribûn ew moziyê wan çêkiriye ew mozî ev ankê çeta çêkiribûn çetê Daş ew xaborê me yê ew xiristiyanê me dwet kat ciyan dikirin ew jî feqîra koçber bûn ji ber zilma Daş û me jî wek me got me wat berî sê meha Navê va gunda çi? ev telşemeran e ev telşemeran ev rizgar bû temamî û te Nesrî jî rizgar bûye û Oca jî rizgar bûye û Telhefyan jî rizgar bûye û heval milê çi ye temam çiyê Qizwana ew ankê berî sê roja we temamî hatiye rizgar kirin ev me hiştibû dawî wek hevala wan çember kiribû. Li aliyekî din jî Daişê agir bi zeviyan xistibû ta got dûman wan ji çavê şervanên YPG û balafiran veşêre. Li gorî yekîniyên parastina gel di encama şerê Til Temirê yê dawî de nêzî di 105 cekdarên Daişê hatine kuştin him bi derbeyên balafiran û him jî bi derbeyên YPG. Yani navberê YPG de operasyonekî am tê kirin û ya dî jî meselê erebê wayî mayînkirî hene cebxanê xwe bişûn xwe diavêtine mayînê top kirine welê hêlişne wekî dîtir jî berxwedanîkî pir mezin tê kirin û hîn jî dewam dike. Operasyona paqişkirina gundên Aşûriyan bi coşeke mezin di nav şervanan de dihate xedandin. Mesaz da me rizgar kir. Gundên Aşûriyan li hêviya paqişkirina mayînan me ye ku gundî vegerîn malê xwe. Zana Umer dengê Amerîka Til Temirê